Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu wesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevane gel xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rebbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandiye em gihane sûretê Fetih ayeta şazdeha. Bismillahirrahmanirrahim. Qul lilmuxellefîne minel a'rabî Ya Muhammed bibêje ji wanê ku li paş main ji wan arabiyê ku li paş mane. Ewan qismekî munafiqa li paş man, bi pêxember re neçûn, derneketin herbê. Ji wan re bêje setud'ewne îlâ qewmin ûlî be'sin şedîd. Hûn ê wene dawekirin bi bal qewmekî xwedî belake dijwar. Tuqatilûnehum Hûn ê bi wan re şer bikin. Ew yuslîmûn yan jî wê misliman bibin îdî hingî hûn bi wan re şer nakin. Fe in tuti'û eger hûn îtaatê bikin yanî hûn bi wan qewma re hûn şer û herbê bikin yu'tîkumullahu ecren hesenen wê Allah Teala xêreke xweşik, sewabeke xweşik bidê we. Lê we in tetevellew eger hûn pişta xwe ji wê herbê bizîvirênin Kema tewelleytum min qeblu, her wekî ku berê we berê xwe zîvirandibû. Yu'ezzîbkum ezaben elîm, wê Allah Teala ezabekî bi êş wê we bidê ezabdan. Yanî dema ku herb çêbû, dema ku cîhad hewce kir, kete meydanê, divê ku misliman bawermend xwe ji herbê dûr nekin. Xwe nedina paş. Divê ku li hember neyar, li hember kafira, li hember neyarê Îslamê divê ku herb û cîhad û berxwedanê bikin. Leysa alel a'ma haracun guneh li ser ê kor nîne. Yani yekî kor bê ku neçê herbê tu guneh li ser nîne. Wela alel a'racî harac ê ku kulek bê seqet bê guneh li ser wî jî nîne. Wela alel merîzî harac Ê nexweş jî bê tu guneh û bargiranî li ser nîna. Wa men yutî'illaha we rasûleh kesê ku îtaata Allah Teala û Resûlê wî bike yudxîluhu cennatin yê wî têxê nav bax û baxçene wilo ku tecrî min tehtîhel enhar di binê wan re çem û robar diherikin. Wa men yetewella lê kesê ku berê xwe bizîvirênê jî îtaata Xwedê û Resûlê wî yanî pişta xwe bidê Allah û Resûlê wî yanî îtaatê ji wan re neke yu'ezzîbhu ezaben elîm wê ezab bidê de bi ezabekî bi êş. Eva naxwe di dewra her pêxemberî de însanî wî wextî ku îtaata Allah û wî Resûlê zemanê xwe bikin wê Allah Teala wa têxê bax û baxça de cenneta de ew ehlê îmanê ne. Lê ku îman û baweriyê bi wa pêxembera neyênê û îtaatê ji wan re neke Allah Teala wê ezabekî bi êş bidê de. Ê niha zeman zemanê Muhammed aleyhisselatu vesselam heta qiyametê piştî wî re nema pêxember tên. Kesê ku Îtaata Allah Teala û Resûlê wî yê niha ku Muhammed a bike, wê Allah Teala wî jî têxê nav bax û baxçeyê cennetê de û yê ku pişta xwe bidiyê de, yanî bê ez îtaata Allah Teala û Resûlê wî nakim, ezabekî bi êş wê Allah Teala bidiyê de. Yaw çima wetê ku dewletek waliyê xwe, amirê xwe, memûrê xwe, Qeymaqamê xwe bişênê li ser ehlê gundekî bajarekî û emr û fermanekê li wa bidê, gava ew milet biya wî qaymaqamî nekin û li ber rabin û qanûna dewletê qebûl nekin bê çawa dewlet eskerê xwe polîsê xwe hes hemû bi ser wa de dişênê wî bajarê bi erdê ve pehn dike xira dike ê Allah Teala jî dibê wextê ku win îtaetê ji min û pêxemberê min re win nekin ez ê ezabekî bi êş ez ê bidime wa. Leqed radiyallahu muheqeq Allah Teala razî bûye. Anil mu'minîn ji wan bawermendê ku iz yubayi'ûneka wextê ku bi te re bey'et dikirin tehte şeceretî di binê wê darê de li Hudeybiyê qederê 1300 yan zêdetir eshabî bûn. Fe'elîme ma fî qulûbihim Allah Teala tiştê di qelbê wa de zanê. Ew îmana ku di qelbê wa de heye ku rast in û wê soza xwe bi cih bênê. Fe'enzele s-sekînete aleyhim Allah Teala sikûnet û aramî bi ser wa de daxist. Ve esabehum fethen qerîb û sewab û mukafat da wa bi fetheke di nêzîk de. Yanî ku ji nêzîk de ev bajarê Mekkehê wê li ji wa re fetih bibe û ji xeynî wê Xeyber Welatekî Yehûdiya bû. Kelhê Xeyberê jî piştî ku ji Hudeybiyê vegeran çûn bi Xeyberê re herb kirin. Allah Teala ew Xeyber ji wan re fetih kir. Û we mexanîme kesîre û xenîmene zehf jî ye'xuzûneha wê ji Xeyberê wa xenîma bistênin. We kana Allahu ezîzen hekîm, Allah Teala î di milkê xwe de serdest e û ezîz e û hekîm e di sin'etê xwe de. Ev li Xeyberê Yehûdî hebûn. Van Yehûdiya xayintî û dijminayî bi Îslamê re dikirin. Pêxember aleyhîsselatu weselam çû herba Xeyberê. We'adekum Allahu meganime kesîreten Allah Teala ji we re soz da, soza xenîme ne zehf te'xuzûneha hûn ê wan xenîma hûn ê bistênin. Fe'eccele lekum hazîhî Allah Teala hê niha ev xenîme ji we re bi lez dane we. We keffa eydiyen nasî enkum û destê wa însana ê kafir ji ser we da alîkî. Wextê ku hûn derketin, van Yehûdiya qest kir ku êrîşa bikin, Allah Teala tirs avête ser qelbê wana. Welîtekûne ayeten lilmu'minîn, deqene ji bawermenda re bibe ayetek, bibe nîşanek. Weyehdiyekum sîraten musteqîm, û hîdayeta we bike ba li rêka rast be, yanî rêya ku hûn xwe bispêrine Allah Teala. Û we uxra, Û Allah Teala soza xenîme nedî jî daya, Lem teqdîrû aleyha, qeweta we pê nediket. Yanî ku welatê Faris, împaratora Faris û ya Romayê avana jî Allah Teala ji we re soz daya. Qed ehatallahu bîha, Allah Teala ew der ilmê wî pê zetim kiriya. Yanî Allah Teala pê zanê, hûn pê nizanin. Ve kana Allahu ala kulî şeyin qedîr, Allah Teala hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Welew qatelekum ellezîne keferû, heger vanê kafir bi we re şer bikin, lewellewul edbar, Yanî ku li Hudeybiyê va kafira bi we re şer kiribana wê bi şûn ve baz dabana, Sume la yecîdûne welîyen wela nesîr, ne dost û alîkarvanekî xwe ne didîtin ku wan muhafeze bike. Yanî ku hingî van kafirê muşrikê Mekkeyê li Hudeybiyê sulh bi we re nekiribana, bi we re herb kiribana, hingî wê baz dabana. Û ti kesekî ku alîkariya wa bike jî bi dest nedixistin nebûn. Sunnetallah ev qanûn û sunneta Allah Teala ya. Yanî ku Allah Teala kafira mexlûb dike û alîkariya zaferê dide bawermenda. Ev qanûna Allah Teala ya. Elletî qed xelet mîn qeblu ew sunnetullaha ku berê derbas bûne. Welen tecide li sunnetillahî tebdîla. Tu nabînî ku di sunneta Allah Teala de guhertin çêbê. Yanî qanûnê Allah Teala, sunnetullahê wî kes nikarê biguherînê. Allah Teala yek ji sunneta wî ew e ku kafira her tim mexlûb dike û zeferê û alîkariyê dê bawermenda. Wehuwe lezî, ew Allahê ku keffa eydiyehum enkum, destê wa kafira ji ser we dûr kir, we eydiyekum enhum û destê we jî ji ser wa dûr kiri. Yanî Allah Teala kir ku we li wê dirê we sulh kir û ne wa destê xwe dirêjî we kir û ne we destê xwe dirêjî wa kir. Yanî herb çênebû bî betnî Mekka. Li wî zikê Mekkê yanî li Hudeybiyê, Min ba'dî en asfarakum aleyhum. Piştî ku Allah Teala zafer da we di elhiyê wana de, lewra qederê 80 hebî ji wana hatin li dora Mislimana re ku xayintîkê derbekê li wa bixin, îdî hatine girtin û anîne ba Pêxember aleyhissalatu vesselam, Pêxember aleyhissalatu vesselam wan efû kir. Ew jî bû sebebê sulhê. Wa kana Allahu bîma ya'melûne basîr, tişta ku dikin Allah Teala dibînê. Humellezîne keferû, awana ew ê ku kafir bûne. Wa saddûkum anil mescidil heram, û berê we ji Mescidil Heramê men'e kiribûn. Pêxember aleyhissalatu vesselam û eshabê xwe çûbûn ku hena ziyareta umrê, îbadetê xwe yê umrê bikin. Lê belê va kafira nehiştin ku daxil bibin herne Mescidul Heramê. Wel hediya mehkûfen û ew hediya, ew qurbanê ku hatibûne hepiskirin, en yebluga mihilleh, nehiştin ku wa qurbana di cihê wê de herin bigurênin. Ava kafira ev tişt kir. Welewla rîcalun mu'mînûne we nîsaun mu'mînatun, eger ne ji hinek zilamê bawermend û pîrekê bawermend bana, lem te'lemûhum, we bi wan nizanîbû en tete'ûhum, wê bi wan re şer kiribana, fetusîbekum minhum, wê bi sebeb we, wê ji ser wa de hatibana me'erretun, guneh. Bi xeyrî ilmin, yanî ku ne ji hinek zilamê bawermend û pîrekê bawermendan bana. Ew hinek zilamê bawermend û pîrekê bawermend a li bajarê Mekkeyê bû. We nizanîbû. We nizanîbû ku hinek misliman û bawermendê zilam û pîrek li Mekkeyê hene. En tetewûhum wê çibane bara herb kiribana. Ê fetusîbekum, wê bi ser we de hatana minhum ji teref wa ve me'erretun hûn ê pê gunehkar bûbana û bîxeyrî ilmin we jî nizanîbû. Yanî baş e ku Allah Teala li wê dirê sulh çêkir. Heger sulh çênebûbana wê wa muşrikê Mekkê re wê herb kiribana. Ê di nava wa muşrikê Mekkê de ê bawermend jî hebûn. Ê ava êdî wê zerar gihabana wa jî hûn ê pê gunehkar bûbana û heya we jê nebû. Naxwe mezin gelî temaşevan mana wê çi ya? Yanî welatekî ku însanê masûm tê de hebê, welatekî ku însanê bawermend tê de hebê, dibê ku bi wî bajarî re newê herb kirin. Ê ka îro em dewletê NATOyê mêzên dev ji yê Amerîka û Îsraîl û kafira berda. Dev ji Ewropayê berda ji xwe wana zalim in. Her welata wê xira kin. Ya va dewletê goye ji xwe ve dewletê Rojhilata Navîn goye dibe misliman in. Wê herin ji bo menfîetê xwe, ji bo berjewendiyê xwe, ji bo nîjadperestî û esebiyet û îrçîtiya xwe wê kî karibê bikê wê herê axa wî dî zetim bikê, wê wî bajarî talan bikê. Yaw temam neyar ne te tu dibê evê he neyarê min e di wir de heya. Ê ne însanê masûm ji ya me yekî tenên wê dirê hebê tu çawa tê herê wî bajarî tu serobino dikê û tu xira dikê. Ê. Di gemiyekê de no weke Seydayê Bedîuzzeman Seîdê Kurdî dibêje, di gemiyekê de 99 însanê sûcdar hebin, yekî tenê masûm di wa de hebê, tu nikarê wê gemiyê bixeniqe, bin av bikê, bi xerq bikê. Di xaniyekî de 99 însanê sûcdar hebin, zalim hebin, lê di nav wa de yekî tenê masûm hebê, ser xatirê wî yekî de qena zulm lê newê kirin, tu nikarî wî xanî tu bişewtênî û tu serê wa de xira bikê. Ka êdî niha dewletê niha wilo dikin. Ê? 99 hebê masûm tê de hebin û yekî tenê ne li hesabê wa bê wê çê wê wî xanî wê bi gemiyê wê bin av bikin wê bixeniqênin wî xanî bişewtênin. Liyudxil Allahu fi rehmetihi men yeşa Ji bo ku Allah Teala têxê nav rehma xwe de ê ku bixwazê weke zilamê bawermend û pîrekê bawermend vayê ku me gotî lew tezeyyelû eger ku veqetin ji kafira yanî ku vanê kafir û yê musliman di eynî bajarî de aje veqetandî ban yanî ev musliman derketana le'ezzebne ellezîne keferû mînhum ji wî bajarî ê kafir me yê ezab dabane wa ezaben elîm ezabekî bi êş me yê dabana lê ser xatirê ku çend heb malê bawermenda zilam û bawermend û pîrekê bawermend bajarê Mekkeyê hebûn Allah Teala dibê min wan neda ezab dan. Min nekir ku herb çêbê. Iz ce'alellezîne keferû Wanê kafir xistin fî qulûbihim kirine qelbê xwe de elhemîyeta. Hemiyet yanî ew asabiyet hemiyetel cahiliye ew asabiyeta cehaletê dewra cehaletê xistine qelbê xwe de. Fe'enzelallahu sekînetehu ala rasûlihî Allah Teala jî sikûnet û aramî şiyande bi ser Resûlê xwe û alel mu'minîn û bi ser mu'mina de jî kir ku sulh çêbû. Got em niha nakevine bajarê Mekkê de, em umra xwe nakin, sala werê em ê umrê bikin. Wa elzemehum kelîmete teqwa û Allah Teala gotina teqwayê la îlahe îllallah kire lazimê wa mumina ji wa qut nekir. Wa kanu eheqqe bîha û ji xwe awana Daha layîqtirê pê bûn. Evan mumina bêhtir layîqê vê kelîmê bûn, Wa ehleha û ehlê wê ne. Wa kana Allahu bi kulli şeyin elîm, Allah Teala bi hemû tiştî dizanê. Leqed sedeqallahu ru'ya bil heq, Muheqeq Allah Teala ji Resûlê xwe re ew xewna bi heqî rast dêraya. Di sala Hudeybiyê beriya ku bikeve bajarê Mekkeyê de Allah Teala di xewnê de şanî Resûlê xwe kiribû ku hûn ê bikevine Mescîdul Heramê de bi ewleyî û hûn ê pora xwe bixusênin û hûn ê kurt bikin û hûn ê qurbanê xwe bidin. Ew soz anî cih. Allah Teala ew soza xwe rast kir. Letedxulûn ew soz çi bû? Letedxulûnnel mescidel heram got hûn ê têkevine mescidel heramê de înşeallah eger Allah Teala bixwazê aminîna di ewlewiyê de bin û muhelliqîna ruûsekum hûn ê pola xwe qusênin û muqessirîn û hûn ê kurt bikin. La texafûn û hûn ê netirsin, bê tirs hûn ê kevine Mescîdul Heramê de. Fe'elîme ma lem te'lemû tiştê ku hûn nizanin Allah Teala pê zanê. Got çi ya? Wa nizanîbû ku ev sulh wê çê bê. Lê Allah Teala pê zanîbû. Fece'le min dûnî zalîka wê dî Allah Teala piştî wê re fethen qerîb, fetheke nêzîk ji wa re kire nesîb ku fetha Xeyberê bû. Ha huwellezî ew Allahê ku ersele resûlehu Resûlê xwe şiyandiya bîlhuda we dînil heqî Resûlê xwe digel hîdayetê û dînê heq şiyandiya. Ji bo çi? Liyuzhirehu ale'd-dînî kullihî Ji bo ku Allah Teala wî bi ser hemû dîna, dînê heq, bi ser hemû dînê beşerî ê batil bêxê. Naxwe dînê Allah Teala, dînê heq hatiya ku bi ser hemû dîna bêxê. Çênabe ku li ser erda Allah Teala dînê beşerî yanî qanûnê beşerî bibine hakim. Mixabin îro wilo ya li hemû dewletê dinyayê dînê ku însana çêkiriya, qanûnê beşerî weke layîqliqê, weke demokrasiyê, weke komunîzmê, weke sosyalîzmiyê bûwe hakim. Allah Teala dibê weqatîluhum bi wa kafira re şer bikin heta la tekûne fitneh heta ku fitne nemênê yanî şirk nemênê, kufr nemênê we yekûne dînu kulluhu lillahî û dîn bi timamî ji Allah re bê, di bin kontrola Allah Teala de bê. Wa kafa billahi şehîden û Allah Teala tenê şahid bê ku tu Resûlê wî bes e. Allah şahid e ev ya bes e. Muhammedun Resulullahi Muhammed Resûlê Allah Teala ye. Kesê ku bê Muhammed ne Resûlê wî ye ew dibe kafir. Hemû pêxembera qebûl bike jî lê Muhammed tenê înkar bike dîsa bû kafir. Allah Teala dibê Muhammed Resûlê min e. Dibê ku tu qebûl bikî. Allah Teala gotiye Îsa jî Resûlê min e. Dibê ku tu qebûl bikî. Ya tu Resûlekî tenê jî înkar bikî tu dibê kafir. Muhammed Resûlê Allah Teala ye. Dibê filan û Yehûdî dibê îmana me bi Allah Teala heye. Virra dikin derava dikin îmana we bi Allah Teala nîna. Heger îmana we bi Allah Teala hebana ê ew Allah gotina xwe dibê Muhammed Resûlê min e. Wê gotina wî red dikin înkar dikin. Ê tu gotina Allah Teala înkar bikê naxwe îmana te bi Allah Teala nîne. Muhammedun Resulullah Muhammed Resulê Allah Teala ya. Wellezîne me'ehu ew ê ku pêre ne hevalê wî yê bawermend. Eşiddau alel kufarî li hember kafira a hişk in, a dijwar in. Rehm û şefqetê li kafira nakin. Yanî di meydana herbê de. Ne got yanî va kafirê got bi me re sulh kiribin yan ehlê zimmetê bin, kafirê got ehlê zimmetê bin em ê ji wa re şefqet bin, merhemet bin. Lê kafirê got ne ehlê zimmetê bin, yê got me bi wa re sulh nekiribê, divê got em li hember wa em ê dijwar bin, em ê hişk bin. Lê belê ruhemâ beynehum a di nav hev de a bi rehm û şefqet in. Terahum rukke'en succeden Tu wa dibînê go a her tima di rukû û sucûda de ne. Yebtegûne fezle mînellahî we rizwana Daxwaziya fezleka Allah Teala dikin û razîbûna Allah Teala ji xwe re dixwazin. Sîmahum fî wucûhîhim Nîşana vana ya ba bawermenda di rûyê wana de ya. Di axiretê de pê têne naskirin, ji ber wê esera destmêjê û got çine secdê wilo ronayî û spîtayîkek heye. Min eseri sicûd ji ber esera secdê. Ha zalîka ev wesf û nîşana ku me gotî ku li hember kafira wilo dijwar in a hişk in lê di nav xwe de bi rehm in û her tim di rukû û sicûdê de ne. Û daxwaziya camêrî û fedl û kerem û razîbûna Xwedê Teala dikin. Ha ev ya meseluhum fit-Tewrat, ew mesela wa ye di Tewratê de Allah Teala behsa va hevalê Muhammed kiriya. Wa meseluhum fil-Încîlî, lê îdî mesela va bawermenda di Încîlê de çilo ya, kezer'in, weke zîraetekî, çandiniyeka, dexlekê ku exrece şet'ehu, ku wilo simbilê xwe, çiqilê xwe derxê, Feazerehu wilo qewîn bûbê û festaxleza stûr bûbê û feistewa tam qewet bûbê ala sûqî li ser rayê xwe û yucîbu zirra însanê cuhtkar dikê wilo ecêbayî de keyfa wî jê re tê. Ha Allah Teala halo dikê liyexîze bihumul kuffara ji bo ku kafira pê biqeherênê We'adallahu lezîne amenû, Allah Teala soz daye ji wayê ku îman anîn, we amîlû salîhatî û yê ku emelê salih kiribin minhum ji van hevalê Pêxember aleyhîsselatu weselam êdî Allah Teala ji wan re çi soz daye? Mexfîreten we ecren azîma soza mexfîretekê daye. Û soz daye gotiye ez ê we efû bikim û ucreteke mezin, xelateke mezin gotiye ez ê bidime we. Belê, mixabin. Îro bawermend li hember bawermenda hişk in. Ê got bê em misliman in. Ê got bê em misliman in van dewletê Rojhilata Navîn ji xwe ne dewletê îslamî ne lê wilo ji xwe re dibêjin. Li hember kafira a nerm in. Qanûn û nîzamê wa qebûl dikin, di binê NATOa wa de ne, di binê Avrupa, Birleşmiş Milletler, Umemil Muttehide de ne, xwe ji wa re nendirkin, lê li hember miletê xwe yî misliman a hişk in. Li hember misliman a hişk in û li hember kafiran a nerm in. Ji kafiran re xwe nerm dikin û ji mislimanan re bi xezeb in a hişk in. Yaw Allah Teala dibê, Muhammedun Resulullah wellezîne ma'hu eşşiddâ'u alel kuffâri ruhemâ'u beynehum. Heke tu bawermend î, tu bi Muhammed re bê, dibê ku tu li hember NATO, tu li hember Amerîka û Îsraîl, Avrupa tî hişk bana û li hember miletê xwe yê misliman tî nerm bana, tî bi şefqet û merhemet bana. Lê mixabin tu li hember miletê xwe, a van dewletê Rojhilata Navîn hemû li hember miletê xwe a hişk in û li hember derva neyara a wilo nermik in. Ev ne wesfê bawermenda ye. Belê gelê temaşevana, gelê xwişkbiranê hêja li vê dirê dersa me ya sûretê Fetih xelas bû. Em ê dîsa dubare bikin. Ev sûretê Fetih mizgîniya Welatekî bajarê Mekkehê ku ji mislimanan re wê fetih bibe. Yanî devereke ku kufr lê hakim e, misliman wê herin, pêxember û bawermend wê herin wê derê ji destê kafira derxin, bikin axa îslamê û dînê Allah Teala li wê derê bikine hakim. Ew ji bo cîhadê, ji bo î'layî kelîmetillah ku gotina Xwedê, qanûna Xwedê bibe hakim. Hatiye nazilkirin û mizgîniyê dê. Çê nabê ku îro hinek dewlet li ser navê Îslamê vî sûretê fetih ji bo xatirê berjewendiyê xwe û asabiyeta xwe û irqçiliqa xwe. Bixwînin û bidine xwendin. Yahu divê ku di nav dewleta te de Îslam hakim bê û te herê devereke ku Îslam lê ne hakim e tu bê ez ê wê dê fetih bikim. Yahu devereke ku Îslam ji xwe lê heye ew jî weke te ye tu jî weke wî. Di nav we her de her dua de jî Îslam lê nîne lê milet hinekî misliman e. Di nav we her dua de jî Îslam ne hakim e. Tu rabê tu dibê ez ê herim Sûretê Fetih bixwînim ez ê wê dê fetih bikim. Ya ew de ne fetha. Îslamê ji xwe re ne şixulîne. Tu laîqliq î, tu demokrasî, tu komunîzm î, tu sosyalîzm î. Çima hûn Îslamê ji îşê xwe û berjewendiyê xwe re û menfîetê xwe yê dunyewî re hûn dişixulînin? Hûn îstismar dikin. Belê gelê temaşevanan bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê Alemê ye.